Em ê zanyariyên bêtir derbarê rewşa şer li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji birêz Raghankar Comerd Hemdûş, Rêveberê Beşê Rojavayê Kurdistanê di Navenda Demokratî û Mafê Mirovan ji Almanyayê wê tevlî me bibe. Birêz Hemdûş tu bi xêr hatî. Rewşa dawî ya Efrînê îro çi ye? Belê, sibeha zû de şer û pevçûn li aliyê navçeya Raco berdewam in, bi taybetî li li gundê Elbêskê ku hêzên opozisyonê yan jî grûpên îslamî û artêşa Tirkiyê ragihandibûn ku wan ew gund xwestine bin kontrola xwe, lê heta niha şer û pevçûn li wê derê berdewam dikin û heta niha vê kêlîkê balafirên çavdêriyê yên artêşa Tirkiyê li ser ezmanê navçeya Raco jî digerin. Her wiha îro şer û pevçûneke tund li aliyê navçeya Bilbilê jî rû dan û li aliyê navçeya Raco û di navbera navçeya Raco û Şiyê de artêşa Tirkiyê bi helîkopterên şer yên ji cureya Kobra êrîş kiribûn, li wê derê jî êrîş pêk hatibûn. Her wiha li aliyê navçeya Cindirêsê jî wek gundên Hec Iskender, Hemamê li wê derê dîsa şer û pevçûn gur bûbûn. Hêzên YPG'ê destê xwe danîbûn ser beşek ji çekên grûpên îslamî ku xwestibûn êrîş bikin. Niha rewş hinekî xerab bûye, gelek welatî, xelkê sivîl ji gundên xwe der bi der bûne, hatine berê xwe dane navenda bajarê Efrînê. Heta niha ev îro roja heştê ye. Ji roja yekê de heta niha bêtirî 100 kesî jiyana xwe ji dest daye. Her wiha bêtirî sed û hinek nêzîka nêzîka du sedî jî bûye, nêzîka 200 kes jî birîndar bûne. Birêz Comerd, li gor amarên ku we bi xwe belav kiribûn wekû navend ku rêjeya herî bilind ji qurbaniyan duh bû, ew ji ber çi bû? Na, ez dibêjim belkî we di rapora xwe de we amaje bo yekê kir lê ez dibêjim biçikî we zanyarî we şaş kirine. Ev rêje ya du 11 kes bûn, heft kes ev ê ku ji ber êrîşa ku yan jî ji ber topbarankirina navçeya malbata bû, heft ji malbatekî jiyana xwe ji dest dabûn. Piştre sê birîndarên dî jî hebûn, ew sê birîndar wan jî jiyana xwe ji dest da. Bûne deh û yekî dî zarok jî hebû, ev bûne 11. Yê jimara qurbanîn du tenê 11 kes bûn. Birêz Comerd, niha ew kesê ku te got derbider dibin ji bo navenda bajar, gelo ew navenda bajar aramtir e, gelo kî bi hewara wan vitê, pêwîstiyê wan bi cih tîne? Wekû şîrê zarokan. Belê, heta niha tu top li hundir navenda bajêr neketine, ji ber vê jî piraniya xelkê gundên sînorî û navçeyên ku niha di bin topan de ne, di bin êrîşên balafirên Tirkiyê de ne, berê xwe dine sentera bajêr yan jî navenda bajêr. Ji ber vê jî gelek xelk niha ji malên xwe ji gundên sînorî derketine, gund vala bûne, ev jî bûye sedem ku jimara qurbaniyên sivîl jî kêmtir bibin. Doh jî gotin rewşa rewşa gundê Umera xirab bûye, gotin çekdarê Mertala Furatê derbasî wê deverê bûne. Çi rastiya vê yekê ye? Belê ev gund ev bêtirî du sê roja ye hêzên artêşa Tirkiyê grûpên îslamî derbasî wê derê bûne. Şer û pevçûn li wê derê û miamela gundê ku li kêlekê li wê derê şer û pevçûn berdewam dikin. Niha hinek hinek beşek yanî gelkî nêzîkî miamela bûne hinek belkî beşek jî jê jê çûbûye em nikarin sedî rast 100% piştrast bikin ku çawa bûye lê lê şer û pevçûn heta niha li wê derê berdewam dikin. Belê her agahî hebûn jî derbarî topbarankirinê li ser devera şûnwarî ya Êndarê. Çi agahiyê te derbarî wê yekê hene? Belê ev ev êrîş duh pêk hatibû mixabin jî tevî ku Tirkiye berdewam dibêje cihên sivîlan armanc nakin, tenê navendên leşkerî yên YPG armanc dikin lê ev êrîşên van heşt rojên derbas bûyî piştrast e ku Tirkiye ne tenê YPG'ê dide ber xwe, Tirkiye xelkê Efrînê giştî dide ber xwe û ne tenê xelkê tenê yanî şûnwarên dîrokî jî wan jî dide ber xwe. Yanî ev şûnwarên dîrokî çênabe ku Tirkiye êrîş wan bike. Ne hêzên YPG li wê derê heye, tiştek li wê derê nîne ku bi wê bihaneyê artêşa Tirkiyê wan navendan armanc bike. Niha bêtir giraniya şer li kîjan deverê ye? Niha bêtir li aliyê Raco ye, li derdora gundê Elwîskê Elwîskê ku artêşa Tirk wek min bi vê gavê min ji we re got, artêşa Tirkiyê û grûpên îslamî ragihandibûn ku wan ew gund kontrol kiriye. Heta niha şer û pevçûn li wê derê berdewam dikin. Belê ew deverên ku şer û pevçûn di navbera çekdarên Mertala Feratê û yên YPG'ê de rû didin, her ew dever in yên ku ji aliyê balafirên Tirkiyê tên topbarankirin? Na, ji bilî wê jî li derdora navçeya Bilbilî jî heye. Wek wek gundê Şêxûrzê jê re jê re dibêjin, gundê Elîcaro û gundê Qurnê û gundê Tûpet. Birêz Comerd Hemdûş ragihankar û rêveberê beşê Rojavayê Kurdistanê di Navenda Dîmoqratî û Mafê Mirovan ji Almanyayê tu li gel min bû spas ji bo zanyariyên te. Temaşevanên hêja me berdewam in li ser rewşa Efrînê niha jî birêz Arif Hebeş çalakvanê siyasî mêvan me ye li stûdyo tu bi xêr hatî mamoste. Tu rewşa Efrînê ya niha çawa dixwîne? Çima Efrîn gihişt vê rewşê? Destpêkê silav ji ew xelkê berdewam dike niha li Efrînê mayî û bûye qurbaniyê ecindeyên li Sûriyê tev de pêk ditên nav quwên duwelî û ew kesê li Efrînê îdare dikin ku nizanin berê wan kiva derê û xelkê Efrîn bûye mirtal hîr û Efrîn li ber cinûseyê dike. Wekû kek Comerd niha hala mîdanî ji me re heval dayî. Medeniyet Efrîn mustehdef in. Ji ber ew quwa YPK ye ew kî ye xast berîvanî li ber Efrîn de bike. Ewan baregayê xwe hêştine û ketine nav gunda. Ketine nav sivîla. Ketine kesê cihên xelk lê dijî. Hîro wedê Efrînê gelekî zehmet e ji sedema ew karê li Sûriyê tevayî tê de dibe û karê bi taybet li Rojavayê Kurdistanê dibe ji aliyê ew desthilata Rojava hikûm dike. Em giştanin Tirk dijminê Kurd e naxwaze Heqê mafê Kurda li Sûriyê pêk were. Eva tiştekî kes xîlaf li ser wê niye. Bes ew sebaba Hiro Erdogan dibêje ez kê Efrînê tune bikim. Wê îdara dibê ez ji Efrînê de ban dike ka bila Ocalan ji hepsê berdê. 25 milyon Kurd li Tirkiyê hene. Ban nakin û me nedî ka cara kesî sûretê Ocalan rakirî. Efrînê tenê berê rojekê hêriş ser Efrînê da were sivîl derxistine wê îdarê sûretê Ocalan rakirine. Bijî Apo, vê Apo ciyan nabe, em kî ne em Apo cî ne. Berjewendiyê va hizbî hêj tîr û Efrîn temenê bide ew xelka yani derbider bibe. Îro gundê dûr nêzîkî sînor hemû vala bûne. Kes nizane ku va here derî li Efrînê hatine girtin. Heta kes dixwaze birevê Heleb jî tucarê wan hene, muherib in, mafya ne. Her însanekî 500 dolar derbas dikin. Heger kanibin bidin yanê kes nika wê wê meblexî bide. Kêm didin sedî du mere nikan bidin. Birêz Arif berdewam be eger. Rengê wê wê îdarê berêvaniya li ber Efrînê de kirî ne tu rengekî yanî tu bêjê ev hêzeke hatî mafê mirova hîmaye bike. Karê wê dike, karê ew hêza li Efrînê pêk bûye û dike hemû ketî berjewendiyê Rûsya û Amerîka û rejîmê û Erdogan re. Baş e, te amaje kir ku çekdarên YPG niha bi cilê medenî xwe tevlî. Ne cilê medenî, bi cilê xwe ne mişke baragayê xwe hiştî ku va reviye gunda. Tabiya Efrînê eger te temaşe bike baragayê wê nîzîkî hidûd bûn. Hemû vala bûn yek jî gundê min e meselen. Niha wê bergirê Efrînê kî be? Grûpên Îslamî lê didin, artêşa Tirkiyê jî êrîş kiriye. Niha wê pêşeroja wê deverê çi be? Kî bergirê wê be? Pêşeroja wê deverê ne diyar e. Ge ge hana berdewam be. Ke pkk yan PYD ew desthilata wir li xwe venegere. Ino ez çi karî dikim? Çi berjewendiyê min hene di Rojavayê Kurdistan de? Heta nama kesî berjewendî wê ne diyar ji kesî re. Kara çi bû çi dike? Xwe bû qediya kurdî dike ya bû îdeolojiya xwe dike ya bûye destik di destê îstixbaratê alemê de. Xizmetî Amerîka dike, Amerîka îste heta niha berevanî ji ber van nekirî. Xizmetî Rûsya kir, Rûsya kete Efrînê, Rûsya xwe da yan Turka lê xist. Nîzam li ser sînora Efrînê li Nubulê derbazî Efrînê nebûye. Manî wan bangasî li nîzamê kirî werin berevanî li ber erda xwe de bikin. Heta niha dibê Kurdistana Sûriyê parçake Sûriyê em tu berjewendî me yê Kurdî tune ne. Heta ew îdare li xwe venegerê nê yek rêziya Kurda na nav mala Kurdî pêşeroja Efrînê ne diyar e. Nerîna te de bi van kiryara PYD dixwaze devera Kurdî bigihîne kwî de? Devera Kurdî wek Kurdistana Tirkiyê bibe. Îro 25 milyon Kurd deng jî wan nê. Devera Kurdî wê bigihîne wê deverê. Bala xwe bide Erdogan dibe ke ji Efrîn de lêxim heya Dêrîkê. Ez nêrim Kurd li sînorê min hebin. Sebeb ez naxwazim PKK li wir hebe. Ew na jî karê xwe hiştine diçin bi Amerîka re Dêrê Zûrê, diçin Reqa manatiqê xwe jî hiştine. Eger tên mantiqa xwe jî sûretê Ocalan vê re ye. Ji berjewendiya kê re PYD wan wê ejendê bi kar tîne? Berjewendiyê şexsî re berjewendiyên wek mafya ne zanê. Binî rêna min vê te te rêna min xwest karkî mafyayî dike, mafya wî li Rojava dike. Birêz Arif tu bi xwe ji gundê Senarê ye û her wiha gundê Hemamê jî nêzîkî wî gundî ye. Niha rewşa wê deverê li gor agahiyên te wê çawa be? Rewşa wê deverê. Pêwendiyê te hene li gel Efrîn? Peywendiyê me hene bes kêm, gelek kêm. Lenê ragihandin nîne. Enternet qut dibe rojê saetekê yanî yek eger tu malûmatkê bînê bi zûrê kes nêzîkî baraga yanî cihê şer rê rê lê qut dikin. Malûmat kes nêrin kes nêzîkî wan bibe ew kesên medenî êg em vê re tewasûl dikin yanî. Enternet qut kirine ser alemê. Kehrebe nîne. Yanî yê yê enternet cem hebe bikun şehna wî vala bûye. Yanî wedeya Efrînê gelekî xirab e. Niha Hemamê çi ser hêz li sînor e. gundê we dimîne? Ti hêz yanî hêz Sivîl bi tenê ne, YPG dûr de ye, Sivîl tê nemane. grûp in. Sivîl hemû revîne gundê piştî piştî gundê me yê ketî şikefta, yê ketî qebwa, yê reviya Efrînê navenda Efrînê. Yanî û YPG jî li wê re belav bûne. Barageyê wan vala ne. Nav gundan de ne, nêzîkî gundan e. Her wiha behsî rêbendên Nubul û Zehra tê kirin ku birên pir ji pera dixwazin ji sivîlan ku karibin derbider bibin. Agahiyên te derbarî vê yekê hene? Agahiyên me hene ji aliyê PYD de ew muherib hene. Muttefeq in bi her du aliyan re. Her şexsek karê pênc wereqa, şeş wereqa, çar wereqa yanî gor îtîfaqiya wan. Yanî niha PYD qaçaxçiyê jî bi xelkê dike? Ekîd yanî hew desthilat û muherib di bin destê wan de ne. Belê. Ew ciwanên Kurd yên ku bi xwîna xwe deverên Ereba wekû Reqa û Minbic rêzgar kirin. Bêtir niha pêwîstî bi wan bû ku devera Efrînê biparêzin. Niha wê rewş bi ku dihere? Niha wê pêşeroj çi be? Niha divê çi bibe ji Efrîn re? Divê hemû aliyên siyasî çi bikin ji bo Efrînê di nerîna te de? Wedeya Efrîn ew ew kesê li Dêrîzûrê û Reqayê şer dike ew çûye wê derê biryar ne bi dest PYD daye gi gi wan vegerîne. Biryar bi dest Amerîka daye û Amerîka got eger tu wan biherkînî ez ê îmdadê ser te qut kim. Yani ewa bi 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 muqabil çûye li wir kar dike. Ne ji berjewendîkî xwe yê niştîmanî û û netewî re ye. Amerîka elan kir got eger tu biherkine wana ez ê îmdadê ser te qut kim. Esbeh biryar ne dest PYD de kesî bibê her berivanî ber mantiqa kurdî de bike. Ya dudiyê em ban dikin rêxrawên sivîl, dezgayên nav dewletî bi awara wê kesên sivîl de biçin. Yanî rewşa wan gelek xirab e. A dudiyê Wek me got eger PYD venegere nav mala Kurdî, wedeyê Kurda li Sûriyê ne bes Efrînê, sibê dûr me got me dî Kobanî çi cînosayîd tê de çêbû ê heta Dêrîkê were. Eger PYD bi va rewşa xwe here. Ya muhim li vê re banga me ji Encûmena Niştîmanî Kurdî re ye. Dixwazin ji vir Rêsala xwe bigînim me wek însanekî ji Efrînê. Tehemula mesûliyeta xwe bike çimkî em zanin piraniya Kurdê şerîeta xwe ji miletê Kurd bir. Yani ji dîrêkî heta bi Efrînê xelk derket û encûmena niştimanî Kurdî nûneriyetiya min e. Tehemula mesûliyeta xwe bike çi bi rêkên diplomasî, çi bi dextekî bi çi rengî ser peyde bike ino bes e tu bi tu bi Bi mafê Kurda dilîzê li Rojavayê Kurdistanê. Ne bes li Efrînê tenê ji dîrêkê heta bi Efrînê. Eva em banga me li Encûmena Niştîmanî Kurdî ye ki ranewestê û dewra xwe gûr sîqeta milet pê kirî wê dewrê rabe. Eva vê dixwazin. Û em hemû jî çavê me li Serok Mesûd Barzanî ye û ew jî texsîr nake beyana derdixîne. Bawara miletê Efrîn dihare. Miletê Efrîn bûye mertal ji perç berjewendiyê ya li yek em nizanin çi berjewendî wan hene. Birêz Arif Hebeş çalakvanê siyasî spas ji bo tevlîbûna te ji bo bultena me.